alîkariyê peşmerge bikim. Ew alî em dibe zarar û ziyanê ew tê ser peşmergeyê me kêm bikim. Ji bo ew ez şixol dikim wekî xwebexşî. Kurdistan'da Türkiye kadeha bu. Jibo ewe me jibo davayı kurd mevü deri tekoşin kir. Pişra revyu çum. Mektebe, üniversite kuvar. Zişki mi berda çum. Vara va na tak. Vara be vara keter bitet. Keter. Oh.